Rojnameya Xwebûn ku di 21 Kanûna 2019 de hatiye damezrandin, wekî navên hayê vê xeta berxwedanê sala xwe ya şeşemîn temam dike. Edîtora Rojnameya Xwebûn Medya Bal li ser salvegera şeşemîn axivî û got, Azadiya welat di warê perwerdeyê de dibistanek bû, lê Xwebûn ev yek gihandiye asteke cuda. Ji ber vê yekê ew depoyeke bîranînê ye. Rojnameya Xwebûn ku di 21 Kanûna 2019 de hatiye damezrandin, wekî navê niha yê vê xeta berxwedanê sala xwe ya şeşemîn temam kir. Li dijî êrîşên li ser ziman, çand û hunerê, çapemeniya azad a Kurd her tim roleke mezin girt ser xwe. Xwebûn di 21 Kanûna 2019 de li ser mîrateya azadiya welat hatiye damezrandin. Xwebûn wekî dibistanek çapemeniya azad berdewam kir. Bîra kolektîv a gelê Kurd hilgirt. Edîtora rojnameya Xwebûn Medya Bal di derbarê salvegera rojnameyê de axivî. Lê zanîna a naskirina a rojnameyên Kurdî a ê ajansê. Medya Bal diyar kir ku rojnameya Xwebûn di 21 Kanûna 2019 de hatiye damezrandin û wiha dest bi axaftina xwe kir, Ji wê demê ve me gelek proje pêk anîn. Ji bo serdema nû jî di pêvajoyê me yên nû de hebin. Wekî xwendevaneke Kurd min xwest ku ez xebatê xwe bi Kurdî bidomînim û ji ber vê yekê jî min di rojnameyê de dest bi xebat kir. Xwebûn ji bo me zanîngehek e ew mamosteyek e. Li her derê ku em dixwazin bi Kurdî biaxivin em rastî astengiyên hikûmetê tên. Ji ber vê yekê me hewce kir ku em di têkoşînê de bin. Ji ber ku em bi Kurdî baş nizanin, gelek kesê ku dixwazin di çapemeniyê de bixebitin berê xwe didin zimanê Tirkî. Medya Bal destnîşan kir ku dema ku em li civatê dinêrin, tevî pêşketinên di teknolojiyê de ajansên nûçeyan ên bi zimanê Kurdî pir nayên naskirin û wiha dewam kir, Gelek rojnamevan li ser navê azadiya çapemeniyê hatine kuştin. Nazim û Cîhan mînaka vê yekê ne. Divê em xwedî li xwe û heqîqeta xwe derkevin. Mîtya Bal, bal kişand ser têkoşîna rojnameger û wiha dawî li axaftina xwe anî, Tiştê ku em didin domandin têkoşîn û pênûsa hevalê me ne. Em dixwazin xewnê wan ên neqediyayî pêk bînin. Tiştê ku em didin domandin mîrateya hevalê me yê şehîd e. Em ê vê yekê wekî deyn dibînin. Em ê di serdema nû de bi hêztir li qadê amade bin, em ê reng û dengê jinan di xwebûn de bêhtir derxin pêş.